Bi van gotinan zarokên gundê Kehniya Nebî li benda xwarinê ne û bûka baranê amade kirine da ku beşdarî zêweyê bibin. Ji ber kêmbûna baranê û ziwabûna axên çandiniyê, rûniştvanên gund bi hev re rê û resmên zêwa baranê çêdikin. Bi hêvî ne ku baran bibare û zadên wan şîn were. Em divakina Rabbê xwe em de ya Rabbî tu li me were rehmê. Wextê em zêwê jî çêdikin her malekê weke dibê şîva vê zêwê tênê. Tênê wextê em dideynin zarok, xityar, em xort, em tev de bi hevdû re em ser vê xwarinê kom dibin û em dixwin. Leno îsal subhanallah ev heyvayekê heyvayeka ya nîvê wê jî me derbas kiriya subhanallah baran nehatiye. Ji ber ziwabûna axên çandiniyê gelek cotkar berê xwe didin avdaniyê û bi vê yekê gelek zehmetiyan dikişînin. Cotkar dibêjin barê avdaniyê giran e û ew rastî gelek pirsgirêkan tên. Bi taybet dema ku avdaniya wan di rêya jenetoran re be ku bihayê mazotê bilind e û zû bi zû nayê peydakirin. Xwedê avdaniya me jî ew xwe ezab heye, xisar heye, te'b heye. Bije ma em çi bikin em jî mecbûr in meşrû'ê me ne, dixlê me ne em mecbûr in av bin. Û bi Xwedê xisara wê heye. Nisbe ke rezaze bê, ke mazot bê, ke semad bê tatîlat hene. Û dû vira mazot bi rastî mazot kîfayetê me têra me nake. Û 1350 wereqe jî nisbe mazotê û muzare gelekî biha ye. Ke nisbe semad berî niha meselen alîkarî me re dikirin semad dane me bi deyn heta mûsim tov dane me heta mûsim îsal ew jî nîne ew jî kirine vê bi neqdî bê. Li milekî dî hinek cotkar bi bihayê bilind enerjiya tavê ji bo avdaniya zadên xwe bi kar tînin. Û dibînin ku ew neçar in vê yekê bikin da ku rastî windahiyên meztir newin û diyar dikin ku hewcedariya herêmên wan bi çareyên lezgîn heye ji bo çandiniya xwe biparêzin û axên wan ziwa nemînin. Mentiqa me ser zîraetê ye. Salê pêş de werê gerek felah jî alîkariya xwe bike, karibê mazota xwe biemnênê, karibê meselen yê ava wî hebê ji xwe re ava xwe pêk bênê cahiz bike. Mentiqa me naşibe wextê baran newê Allah yalem. Baran werê newê ew destê Xwedê de ye. Ema divê em jî ev salê pêş de werê em haziriyê xwe bikin ji ji dexla re ziraetê re em alîkar bin ziraeta xwe re. Herêma Dêrikê bi çandiniya xwe tê naskirin û piraniya xelkên wê debara jiyana xwe pê dikin. Lê ji ber sala ziwahiyê û kêmbûna baranê metersiya domkirina vê rewşê heye. Cotkar dengê xwe bilind dikin ku saziyên çandiniyê bi wan re alîkar bin da ku bikarîbin zadên xwe av bidin. Bi taybet mazot û guberiya çandiniyê bi bihayekî kêm ji bo wan were dayîn û peydakirin. Jîro Mîtanî Dengê Amerîka, Dêrik.